Di roja çarêdaya gereva birçîbûnê ya çalakvanên Efrînê gul pêş qunsilxaneya Tirkiye li Kolenê birêve diçe, Qunsilê Tirkiye nameya nerazîbûnê ya çalakvanan wergirt. Li dijî binpêkirinên grûpên çekdar yên li Efrînê dimênin, hejmarek çalakvanên Kurd li pêş qunsilxaneya Tirkiye lê bajarê Kolenê li Almanya dest bi gereva birçîbûnê kiribûn. Weke çalakvanên Kurd yên di gereva birçîbûnê de dibêjin ku ew dixwazin dengê Kurdan li Efrînê bi cîhanê bigihênin. Li Almanya û Lêtevahiya Ewropa hewl didin êş, binpêkirin, destdirêjiyên li Efrînê rû didin birêya qunsilxaneya Tirkiye bigihînin hikûmeta Tirkiye. Armac û daxwazên çalakvanên gereva birçîbûnê bi awayekî sereke ji bo binpêkirin, zilm û zora grûpên çekdar li ser xelkê Efrînê bêne rawestandin. Grûpên çekdar ji nava Efrîn û gundên wê derkevin û rê li pêşvegera xelkê Efrînê yên lê navçe û kampên li Bakurê Helebê dimênin wernevekirin. Bêhtir ji salekî ye û Efrîn dibin kontrola Tirkiyeyê de ye û bi dehan çalakiyên nerazîbûnê, mangirtin û xwepêşandan li Ewropa hatine encamdan. Lê ev e cara yekê ye ku Qunsilê Tirkiye li Kolenê bi xwe xelkê nerazî dibîne û nameya wan bi destwerdigire. Weke çalakvan û siyasetmedar dibêjin, ji bo Efrînê çalakî bi lewazî birêve diçin û karvedanên bihêz ji wan re tune ne û şirovekarên Kurd van sedeman bi nilhevkirina tevgera siyasî û neyekbûna gotara partiyên siyasî ve girê didin.